Serî de xêr hatina we dikim û ev derfet da me em jî nêrîna xwe bînin ziman. Li serê vê tifaqiya nehê cotmehê, li serê Şingalê, li ser mêzekê hikûmeta Kazimî Kazimî û û Barzanî û dewleta Tirk ev tifaqî li ser miletê Şingalê pêk kirin. Pêk anîn nehê cotmehê. Careka dixwazin dîsa ew tifaqî bikeve rojeva wan de dîsa wê tifaqiyê bi vê hikûmeta nû bidene qebûlkirin, hikûmeta Sûdanî. Heke ew tifaqî hate qebûlkirin dîsa cinosayta Êzidiya berdewam e, 38 dîsa înû e. Hikûmeta Kazimî tiştekiş Êzidiya re nekir. Ev ev heşt sal neh sal derbas bûn heta roja evro xelkê Êzidî li kampa ye, li bin çadira ye. Weke miletê Êzidî miletek wihanekê qewmekî kiçik li kî dînî borê heşt sal e li bin naylonekê li cinosaytekê de derbas bê. Wekî tifaqiyê li ser ava li ser Şingalê û ser desthilatdariya Şingalê bikin. Weke xelkê Êzidî di vî xelkê li Şingal de mayî, xelkê li ber xwe sekinî, li ber xwe dayî û berxwedanî kirîn û DAIŞ ji kênandîn, di vî ew tifaqî ew ew jî vê re rûniştî ban weke xelkê Şingalê, weke mesniyet Şingalê. Di vî Êzidî jî li wê tifaqiyê de weke Êzidî neben. Weke Êzidî weke çawa fermanê ew ferman hate serê me, ferman li me rakirin, cinosayd bi serê me de anîn, dîsa dixwazin careka di wasî bikin. Bes lê Şingal ne Şingala a sê heşta piştî hevçe şehîda û tiştek Êzidiya ji ba Kazimî nedît. Tiştek ji Şingalê re nekir Kazimî rûnişt ser hikûm ji Ji diziyê re li ser rûnişt, têra xwe dizî kir û fitne kir û ji têra xwe şehîd miletê ber xwe dayî şehîd kirin. Encamê rûniştina bi Kazimî hevalê Zerdeşt û sê hevalî wî sê qomîtan û hevalê Merwan Bedel û Seîd Hesen ev çend heme hedef bi yek biryara bû destek ji dewleta Tirk re ew Barzanî hetanekî ev şehîd ev egît û xweşmêrê li ber xwe dayîn li çiwayê Şingalê de ew şehîd kirin bi destê ê Kazimî hikûmeta Kazimî dixwazin ev hikûmeta nû jî li zidê Êzidiya rabê tiştekî ji miletê Êzidî re nekin. Bes lê xelkê Êzidî ney vê biryarê re ye. Vê biryarê qebûl nakin xelkê Êzidî. Niha ew li ba xwe rûnihin û ew qebûl jî bikin miletê Êzidî qebûl nake. Piştî 500 şehîdî 500 şehîd hatî dayîn çi bi teyarê çi re li ser teyarê we nagîn ev miletekî li çadira de ye em vegerîn li ser mal û milkê xwe çi re tewîla ka tewîla kê danê ka malê kê kê ava kirine. Ji xênc Nadiye Mirad wextê ev misteşfin û mistewsif û sîba çêkiribene ji miletê Êzidî re yekî avek nedaye Êzidiya heta roja evro. Heta roja evro ew xwe bi xwe xwe darînin. Bi roja şixulê xwe xwe darînin û xwe bi rêve dibin. Ka kê çi ji me re, Kazimî çi ji me re kir xên şehîda û û xwînê. Dixwazê careka di ev hikûmeta no şekilî jî careka di dijminatiya Êzidiya bike û Êzidiya qebûl neke û heqê Êzidiya winda bikin Û em heqê xwe winda nakin, heke bi jina me ye jî em vî tiştî qebûl nakin. Weke xwişkê şehîda, wek dayikê şehîda em qebûl nakin, weke xelkê Şingalê, weke miletê Şingalê em vî tiştî qebûl nakin. Û em ê li ber xwe sekinin heta jinek jî hene û heta zarokekî me jî hene em ê li axa Şingalê parêzin. Û ev ê çin ji wan re dişixulin, wan xwe firohte û îmana xwe jî firohtine. Ew ê ji dewleta Tirk re dişixulin û ji Barzanî re dişixulin. Wan dîn û îmanê xwe firohte bi dirav û qîç û jinê xwe jî dane bi dirav. Wextê ji wan re şixulîn û destek dane wan. Ev serrastî, ev êzidîtayî, heqê êzidiya heke êzidiya qebûl dikin, êzidî jî li vê tifaqiyê de bin, tiştê êzidiya got îdara Şingalê êzidî bin. Êzidî xwe bi xwe xwe bi rêve bibin. Xweseriya Şingalê qebûl bikin. Weke Êzidî eqeliyeke kiçik in çi re hûn Êzidiya qebûl nakin? Çi re hûn ê xwîna Êzidiya ji xwe re bin? Hûn çin im navê Êzidiya li çin li diha li ciha we digîn ka em Êzidî ne û navê Êzidî tayê hûn li çin şixul in bi navê cinosayta Êzidiya. Heke Elmanya vî nehê cohmehê qebûl bike cinosayta wan jî nayê me qebûl nekin. Bere qebûl neke cinosayta Êzidiya. Wextê Elmanya we digî ez cinosaytê qebûl dikim. We digîn nehê cuh nehê jî vê re qebûl dikin. Wela ew tişt nayê qebûlkirin. Ev şerta ev êzidiya re têne qebûl. Cinosayteke bi serê 10,000 êzidî vêg re çûwa. Ev şerta ev êzidiya re cinosayta êzidiya qebûl dikin. We digîn nehê cuh mehê bê qebûlkirin. Nehê cuh mehê li kî derê? Niha dîsa dewleta Tirk û û Barzanî dixwazin dîsa vê hikûmeta no şekilî jî êzidiya dîsa bin pê bike û mafê êzidiya winda bike. Ka êzidî di kî derê ne? Êzidiyê dewleta rabene ser xwe. Qebûl nekin vî tiştî dîsa xwîne, dîsa komkujiyeke bi serê van êzidiyê mayî de bê. Heke vê êzidiyê Şingalê neman êzidî namînin. Ji xwe rehîni girtine. Xelkê me yê kampa rehîni girte Barzanî nahêlê ên. Nahêlê ji kampa ên. Ya niha xelk vegere habû ser mal û milkê xwe. Û dîsa ev tişt nayê qebûlkirin û em vî tiştî red dikin weke xelkê Şingalê. Serketin. Hîviya me ji miletê me heye bi mejiyê xwe bişixulin. Ne guhdariya însanekî haka bi xêra wan nevê yanî însanekî haka bivê mala wan li mîratê ça. Ev ja kesî nakin. Ev ja êzîtaya xwe bikin. Ev ja fikrê xwe û fikrê Tawisî Melek bikin. Li ser bîr û baweriyê xwe Zanebûna xwe bidine avakirin, bidine meşandin. Li ser adat û teqalîdê dixwe, li ser qib û mezargehê dixwe, li ser av û axa xwe, li ser ba û rojê xwe heke pî diperisin. Hîviya min ji miletê me heye, xaseten miletê li niha li kampa de weke êxsîra mayî. Hîviya min ji wan heye ew Li xwe bifikirin bîjin axa heke em li ser ji dayik bûyîn ew dayika me ye. Em vegerîn li dayika xwe vegerîn fîda me ji kesî dî nîne. Ez niha ez şexsek ez çim li mala cînarê xwe di nêv roja bixwim sibehekê çim taştê bixwim yekê îvarekê çim şîvê bixwim. Her ez ê heke ez rojekê neçûm adîtir her ez ê birçî bim. Ne wisa ye. Her heke ez li mala xwe têr nexwim ez ê ji derya têr naxwim. Bilanekê de vî aqilê xwe wisa yanî heybe û şerm e jî ji me re em bîjin em şîreta li miletê xwe bikin em axa bilingê miletê xwe ne. Em xulamtiya miletê xwe û şehrezayê xwe dikin. Şehreza heyne yanî karibin me bisekinînin jî ne em me negotiye em wan yanî şehreza dikin ya heyne jî aqildar heyne oldar heyne hîviya min ji keç û xortên me heye ji bav û birayên me heye ji dak û xwîşkên me heye bibine destek. Vegerîne ser axa xwe. Çiqas dewlet nuha li hîviya haka axa wan vala bimînî. Xwe jî dadin. Yek vir de dikişînê ka xem nîne me deriyê xwe jî re vekiriye ki vir de dikişînê dinya hemû bûwe bo dewlet. Binêre ka navê Êzî û Tawusî Melek çend e çend e li ba dinyayê hemû kê yanî mezin e. Ji kewna dinyayê û heta roja îro Êzidî heyne berî îhtirama min ji hemû deyaneta re berî gelek ol û netew û dîna ji van Êzidî hebûn. Navê Tawusî Melek hebû. Hetanekî de Niha jî Êzîdiyên me hinek jî nizanin ji kengê de heyne. Hema wisa ji oldarê xwe bipirsin. Ji şehrezayê xwe bipirsin. Ji rûspiyê xwe bipirsin. Heka ev tişt yanî niha mala Berzanî naxwazê vegerîn. Mala Berzanî çi dike? Mala Berzanî heta jî tê Bi xwe ve girêd da. Heta Mala Barzanî bi xêr û xêratê heke piştî fermanê jê zidya re dihatin dema heke jê zidya re dihate kirin pî bû dewlet. Wê çi re dewleta xwe dine yekî dîhê? Çi manekê de cînosay ji xwe re qebûl nakin. Heke wê çinî ji însanekî heke ferman lê rakirî û DAIŞ aniye ser miletê Êzidî êrîşê DAIŞ hev çend şehîd Her çend şehîd bi êrîşê DAIŞ hemû şehîd ketin. Hemû firotina mala Barzanî ha binêre lega şehîdê ê Şingaliya tijiya. Zemanê şehîda lî binêre tijî şehîda. Bila li şehîdê xwe xweyî derkevin. Bila li axa xwe xweyî bila li şeref û namûsa xwe destê DAIŞ xweyî derkevin. Heta kengê mê koletiya a her însanekî haka xwîna me vexwarî kin. Hinek hinek însan heyna nizanin ka bi çi bi serê wan hatiye. Û hinek heyne ji wan însanan re dibêjin ê hekem firotî nas bikin û ê hekem bi xwîna şehîdan kirîn nas bikin. Ne bi dirav. Diravî pûç e. Malê dinê qirêja desta ye. Çi te şoşt hewa xelas çû bijwîn bû çû xelas namînî. Nefsa a dizîkerekî ka diziyê bike û lî kif ji bibê ya. Malê dinê ne tiştek e xweş e çi. Bes însanê haka bi xîret, bi şeref, bi namûs li ser axa xwe Emrê Xwedê kir û heke şehîd jî ket ew însan î bihuştiya. Ew însan hingê li wê dinê ew Rebbil Alemîn ji xwe ber wecihiyek dibin heke xeletiyê di wî hebin ji xwe bi xeletiyê xwe tê hesab xwestin û heke Sererastiyê di wî hebin, xêr û xêratê di wî bi dîn û olê di xwe ve girêdayî bê ji xwe bir li wê dinê bihuştiya. Ê werin bihuşta we ser axa we ye çavê me. Vegerîn. Li wê dinê ew Rebbil Alemîn ji xwe ber wecihiyek dibin. Heke xeletiyê di wî hebin ji xwe bi xeletiyê di xwe tê hesab xwestin û heke Sererastiyê di wî hebin, xêr û xêratê di wî bi dîn û olê di xwe ve girêdayî bê ji xwe bir li wê dinê bihuştiya. Ê werin bihuşta we ser axa we ye çavê me. Vegerîn. Dewlet hemû nuha çaverê ne hûn venegerîn cînosayî ji we re çênebî. Hinek dewlet dixwazin cînosayî ji we re çêkin heke hûn vegeriyan. Beriya digot dayînê Xwedê bi her du destayîne heke te bi guhê xwe nedaye wê be bi destekî heke te ji yekser guhê xwe nedaye ew jî kê ji dest te çi. Hema binêrin li satirê Tilizêr û Girzerik û Sîba Şêxidir evan satirê Sîba Şêxidir û Girzerik heta niha hestiyê însana û ê dixwedan şeref û xîret û Heke namûsa Êzidiya û şerefa Êzidiya ji xwe re birîn û xîreta Tawsî Melek hêşayîn heta niha hestê wan li wan qadayîne. Nehatin çima hûn li xweyî dernakevin çima? Ji ber çi? Gelek ji wan neman heke însanê di wan da ku xwîşkê di wan neketine destê kafira de. Gelek ji wan neman heke zarokê di wan bi rê ve nebihicîn. Gelek ji wan neman heke li Li meqberê cemaî de niha hestîkê di wan mayne û kes serê xwe lê nayişînê heke hûn vegeriyan aleme mecbûr e dewlete di mecbûr in ê di mafê mirova filan û bîvan mecbûr in bên xwe lo bigine xweyî. Heta dinyayê te li derya alemê bêyî ti mêvanê wan yek nayê te ji mala wî re nake. Rabin berê xwe bidine Şingalê, berê xwe bidine ser ax û av û wetenê xwe ava bikin, ava bikin. Kes mala min ava neke, ez mala xwe ava nekim. Çi beriya digot destê te bi qirêj nebe got tu ji kedê naxwî. Were carê dest bavîje em mala xwe, xaniyê xwe, welatê xwe heta nekî de tu karibî rehet rehet li ser axa xwe Bi keda xwe ji serê te yî bilind bê tu karibî carekê xwe bidî xweyakirin. Heta dinyayê tu kedê nedî tu kedê naxwî. Çavê te li kê ye heta kengê çavê wê li alemê bê. Wele çavê li derya bê der e. Ji xwe ber peyva mezinên me kiteka heka pûç nebû. Digotin ku çavê ê deryayî der e rast e jî. Destê raberî dîm alemê bê. Xwedê wê ne dîmî tijî bê. Heybe wê kirine seref dej were, kirine hûn hûnbûna ba û bîjing û bi dinê ketin. Yanî rûniştina kampa sebeb.